Beşi var. Em dizanin ku gotin avan xemgîn dike. Bi rastî ne ku ew tederavînin. Lêbelê ew zalim ayetên Xuda inkar dikin. Yani dijminê vê yên ji hemû dijminan hartir û dijwartir e digel ku bi vicdana xwe qebûl dikirin ku mezinê me Hazretê Pêxember Xuda pêxemberekî heq e jî. Lêbelê dîsa sirf bî sebeb nefsaniyeta xwe ew bi eşkeriyê qebûl nedikirin. Yek ji van bûyer û hedîseyan ku ruhniya dixe ser sehaben ku heta bi müşrîkan bixwe ji vê sultanê alema ra Muhammedul Emîn gotine ew hedîsê ha. Yek ji van bûyer û hadîseyên ku ruhniya dixe ser sebebên ku heta müşrîkan bixe jî ji vê sultanê alemê ra Muhammedul Emîn. Ev ku herkes ji destê wê û zimanê wê da ewlehî û huzurê daye. Gotinê ev hedîsa haye. Bêş var ew ferman misalekî zeh manîdar û nîşan dide. Çi qeder mirovê zimanê zor û zehmet dibêje. Dîsa her divê mirov hez bi berpirsî mes'ûliyetê vazîfekê wê bike û ehemmiyetê giringiyê riyadkirîna emanetan bide. Em dişin istifadeyê heqîqî ji exlaqê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem û hal û rêva wê bikin. Dema em jî hedîsê İsra û Mîracê dersê wergirin. Lewra hal û rewşa teslîmiyetê tesdîqê Hazretê Ebûbekir gihandibû ve gotinê wê ya nemir. Heke wê gotibe rast e. Hazretê Ebûbekir yê gotiye ensanan heke Muhammed tiştekê bêje rast be. Bêguman ev guhûyayan adalet rehm û şefqetê yan kûdî heyata mezinê me Hazretê Pêxember Xuda sallallahu aleyhi ve sellem hebûn û nemumkin ku mirovê bîkarevan bêje me ra ew heta bi rûja qiyametê jî ji bo temamê cîhanê nimûneyeke ideal temsil dikin. Ti çavekê bi ensafiyê ku nûra beraqa wê seyr û temaşa kiriba ew nûra ku jî qendîla bi hembaya wê rûnahî daye ser alemê. Nikare heqîqetê wê kemasî ji hela vicdanê wê inkar bike. Vekî ku medîtiye gelekî ji erbabê ilmê yê biyanî. Evan ku Xudayê exlaqê selîmin bi vicdana xwe mezinata û serkeftina mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem tesdîq kirine. Yek jîvan însafmendan ji Thomas Carlyle wê hadibêje. Derketina wê xerîtandina ronahiyê jî tariyê bû. Di ansiklopediya navdera bi navê Ana Britana da wekî ku faziletên mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem tesdîq bike ev cumleyên ha nivîsandîne. Em serkeftina ku Muhammed gihayê di dirêjahiya tarîxa ensaniyetê da ne pêxemberek ne çaksazek yani eslahkar û reformîstek ne jî zilamekê din gihayî ye. Smith dibêje Muhammed bê qeyd û şert û bê îttifaq mezinê hemû eslahatkaran e. Nivîskar Stanley dibêje vê roja ku Muhammed mezintirin galîbiyetla dijê dijminan xwe qezenc kir. Di aynî zemanî da vê roja mezintirin serkeftina feziletekê qezenc kir. Roja ku wê Mekke fetih kir vê babû hemberekê ji van wergire. Qureyşî serbest berdan û ew kire lêbûrîn û efûyekî kiştî û kir hemû xelqê Mekke bi ber wê bikeve. Gilman dibêje em di fetha Mekkê da olvîbûna wê temaşe dikin
tesîrane qenciyan ku di rabûriya da li hemberî van kiribûn. Dikarî bû bike û ew tolê van veke û întiqama ji van hilîne. Lêbelê Hezretî Muhammed nehîşt artîşa vê da û cara yeka xwiştin. Lêbelê Hezretî Muhammed nehîşt artîşa wî di ava û cureyekê xûna birijîne. Vê şefqetekê mezin nîşan da û ji Xuda ra şukr kir. Filozof lafayê te dibêje, ev ku yek ji van kesan bû ku bingehên fikir û ramaniya întihalan Fransızên da 1789 da hazir kiribû. Berê beyannamaya mefan mirovan da meşhur ve reveşandin. Ve tamamê sisteman hiqûqan tedqiq kiribûn. Çêtir bûn û serdestiya hiqûqê İslamê dîtibû û wiha qerîbiyê. Ey Muhammedê navdar, tu da edaletê da gihayê zirveyekî nîvas ku heta îro ji bo kesê mumkin nebûye ku ew bigihîje vê vegabû ew ji bo gotê kesê mumkin nebe. Ha fazileta eslî ew ku dijminê vê mecbûr bimîne heqqa wê teslim bike, çêtir bûn û serdestiya wê tesdiq bike û bilind bûna. Ha faziletê eslî û dijminê vê mecbûr bine heqqa wê teslim bike, çêtir bûn serdestiya wê tesdiq bike û bilindbûna wê îtiraf bike. Heta bê mirovan ku îman penaîban ji fazilet û dirayetê Hezretê Pêxember Xuda sallallahu aleyhi ve sellem her tesdiq kirine. Heke hing carekê dîn dubare li van temaşe bikin, hunelî geleka van hukümdara rêberan mirovan bêkes û bêkûs yani her wekî Bilal, Yasîr, Suheyb, Hebab, Emmar, Ebu Fuqeyhe yên wekî van cariye û jînên û bêserdar û parêzê yan her wekî Sumeyye, her wekî Lubeyne, Zinnîre ji bibînin. Çawa di nav sahabeyan kiram yên wê di mirovên zehf bi aqil, fikrê rewşan û dîtina narîn bi îsabet hebûn. Eynê mîlo mirovan ku jî bû karên hûrtirin layık. Mirovên ji bo gelek sir û hikmetan waqif û mirovên ku welat bi liyaqat û dirayet îdare dikirin ji û hevalbendin mezinê me. Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem şehr û bajar bi ravê birîn û hukm li wîlayetan kirin. İnsan bi xêra van gehane saadetê huzûrê, ji zevqa adaletê da xiwarin. Van li navê welkê selamet û aramî belav û hakim kir. Van insan her wekî bi ravê bî hewdan hezkirin û dan kelijandin. Salat û selam ser Muhammedê bît, sel alê wê, eshabê wê û evliya wê ve ser musulmana hemiya bît. Amin ya Rabbel Alemin. El Fatiha. Xuşikbûna sima û exlaqê Pêxemberê Xuda. Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem xwe wedî vücudekî mübarek bû mexluqekê din wekû vine hatiye xuluqandin. Suret û sîmayê wê xweşik û sîreta wê jî mükemmel bû. Nemumkîn e mirovê karibe li avayekî layık û durust mükemmeliyeta suret û sîreta wî îfade bike. Di vê xusûsê da İmam Qurtubî wiha dibêje: Husn û cemalê mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem bi avayekî temamê xuya nebûye. Heke hemû xweşkî û spehîtiyên wê bi heqîqatê xwe hatibûna xuya kirin. Sehapiyên wê nadikarin li meyzinin. Bi rastî ji nav sehabeyên ku tim û daîm bi Pêxemberê Xuda dîrû براستی جناب صحابیین کو تم و دائم به پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم ریبونجی جبر توره و ادب خو کم کسان جوان کاریه ترترلز حسن و جمال نورا و سیر و تماشا بکن حتی هاتی روایت کرن جبل حضرت ابو بکر
Hazreti Ömer sahabiyên din di dema sohbeta jilê pêşiya di meyzandin bes van her du sahabiyan karî bûn ji bê çavên xwe li Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem meyzînin. Van li mezinê me yê muhterem û rizdar di meyzand û tebessüm dikir. Mezinê me fexrê kainatê ji lê van di meyzand û tebessüm dikir. Emir kurê az Fatihê Misrê dê divaye emrê Xuda da ew rewş veha aniyê ziman.